Liwane hejmarek zêde partiyên siyasî û saziyên sivîl di salvegera dazdaniya Komkujiya Roboskê da xwepêşandanek li dar xistin û bertek nîşanî necazekirina kujerên sû û çar ciwan û zarokên Kurdan dan. Di daxuyaniya hevpar da hat bîrxistin ku di 28 Rêbandana 2011 da bi agahiya desthilatê sû û çar Kurd hatine kuştin, lê bo cezayekirina kujerên wan heya neheçi da rizandin pêk nehatiye. Hata jî tabii ona devam dike hala zerlûlî çê nebûye hingayê ji zaman ki herkes Serokvezîrê Tirkiye falan got îşemeyê em ê derxin açığiyê tu açığı falan tê de çê ne aynen hayne sekîniyê. Rayadarên dewletê yên wê çaxê îdia kiribûn ku wan bi xeletî li şûna endamên Partiya Karkerên Kurdistan PKK gundî bombabaran kirine û kuştine. Lê rêvebirê wê çaxiyê Komela Mafê Mirovan îhadeya Wanê Ömer Işık dibêje ku leşkerê Tirkiyeyên li ser sînor derheqê hatin çoyîna gundiyan da agahdar bûn. Her girtûn raporayê de hebûn dişan xwe ra ticaretê pere distandin hemû bi hev ra belki qoluk jiyanê bi wana ra hevdîtin bi hev ra dikir ama her çi hesabê wê şevê bombabaran kir sar vî gelî. Ew kesene hemû sivîl bûn û sivîlbûna me jî pêra nekuştina me naket mixabin. Qedera me em bêjin têpçanê guherît wekî Kurdan heta em destiyê ku di negirin hemû Kurd wekî birawan bera xwe nedene yê ku di ew tişte nemimkün e. Psikolog Nurhat Orkaç dizanin ku Komkujiya Roboskê jî dê mîna komkujiyên din yên serê Kurdan hatî wek travmayeke mezin di hişê wa da bimîne. Bi taybetî jî ew kesên nasên wan hatine vê bûyerê de hatine kuştin nemimkün e vê bûyerê bîr bikin. Nemimkün e. Ew dibû nifşên mayîn jî wekî travmayekê di her bimîne. Ça mesela bû me kuştinê Dêrsimê, Zîlanê, Enfalê, Helepçê her îro kes jî wekî Kurdan bû me travmayê zindî maye ev di her bimîne. Piştî xwepêşandanê girsehê serdana pêşengeha Komkujiya Roboskê ya da avahiya Konfederasyona Sendîkayên Ketkarên Civakî keskê kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.